Silav roj baş hevanlo yiro du peyam hene dixwazim ji we re bixwînim. Yek peyama Rezar Abdullah Öcalan ji İmralî hatiye. Peyama din jî ji Qandîlê hatiye. Ew jî şiyariyekî ji bo dewleta Tirkiye. Ka pêşî em bi İmraliyê dest pê bikin. Peyama dawî Abdullah Öcalan dibêje divê em lez bikin. Lüksa me tune em wext wan de bikin. Em destê xwe zû bigirin dibêje ka em pêşî wî bixwînin. Abdullah Öcalan li ser pêvajoyê dibêje dema me yek û em wan de bikin tune ye. Ez bawerim hemû aktor wê bi vê berpirsiyariya dîrokî tevbigerin û parlamento jî wê xebatê xwe bi vê hesasiyetê birêve bibe. Heyeta İmraliyê ya Dem Partiye doh li greva İmraliyê bi Abdullah Öcalan re hevdîtinekê pêkanî ev şande ji Pervîn Buldan, Mithat Sancar û Faik Özgür Erol pêk dihat. Şande îro li ser hevdîtinê daxuyaniyekê nivîskî belav kir. Kurmanciya daxuyaniya ku jalî heyeta İmraliyê ve hatiye parvekirin bi vî şekliye em jî bê ku jê tiştekî derbixin yan jî bigwarinin bo re parve bikin. Civakên ku xwedî hersekê mezinin bê fikr û nirxên etîk nayne vegwarandin. Civak li hemû qadên jiyanê ji etîkê bigire heta siyaset, hukuk û aboriyê xitmînekê dijî. Lewma em di pêvajoyê de îsrar dikin û acele dikin. Ez wisa difikirim ku konjonktûra rojhilata navên ji her tiştî re vêkiriye. Dewletên wekî İsraîl û Îranê tûj dibin. Wisa xuya dike ku hê tûjtir jî bibin. Li rojhilata navên xurtkirina netewperestiyê li hev cihêkirin û mezinkirina netewperestiya teng zirarê dide. Em pêvajoyeke ku çavdêriya geşedanên bi rîsk dike, pêşî digire, hesabên xwînî asteng dike birêve dibin. Elbet a girîng ew e hemî tiştên ku têne kirin bi qanûnan werin misogekirin, garantîkirin. Lê bendemayîn tevgerîna bi bendewariyê tenê xeteriyan derdixe. Dema me yek ku em wan de bikin tune ye. Ez bawerim hemû aktor wê bi vê berpirsiyariya dîrokî tevbigerin û parlamento jî wê xebatê xwe bi vê hesasiyetê birêve bibe. Çarçove qanûnekî dikare bingeha pêvajoyê ava bike. Serrastkirina qanûnan wê bibe pêvajoyekî avakirina înşayekê pozîtîv ya rasteqîn û demokrasiyê. Demokratîk bûyîn pêdiviyeke bingehî ne û serkeftina pêvajoyê me nêzê vê armanc dike. Gelo ketina bi darê zorê ya navenda giştî ya partiyekê siyasî bi şikandina deriyê wê ya bi balyozan li gorî rêbazên demokrasiyê ne? Pêkanînên li ser partiya gel ya komarê CHP û geşedanên ku aniha diqewîmin bi nebûna demokrasiyeke rast û siyaseteke demokratîk re tekildarin. Sedema ku rewş anî vê astê bêparbûna ji prensîba demokrasiyê ya di bingeha komarê de ye. Encamên nêzîkbûna li demokrasiyê mîna ku lüksek, demagojiyek yan jî gotegotek be û biçûkditina demokrasiyê şaştiyeke giran û wehî me. Di rewşa ku bi qasî pêşxistina pênasiya demokratîk ya komarê lezgîn be tune ye. Em di vî welatî de hewl didin ku zemîna vê bi pêş bixin û îmkanên wê mezin bikin. Dema ku em li İmraliyê ber bi çareseriyê ve bigavên qanûnî ve diçin, amadekirina komarê ji bo derketineke demokratîk û qanûneke demokratîk pir girîng dibîne. Em vê yekî gavekê ji bo ji holêrakirina kêmasiya demokrasiyê ya di nava partiyê de û di nava partiyan de jî dibînin. Divê beramberiya hemû hewldanan gihandina komarê ya bi naverok û çandeke demokratîk û avakirina pergaleke salem ya hukukî erkeke serekeve. Li ser vê bingehê ez bang li her kesî dikim ku piştgiriyê bidin pêvajoya aştî û civaka demokratîk. Ev e wateya entegrasyona Kurdan ya di nava komara demokratîk de. Em hewl didin rewşeke ku bi salan ji ber meseleya Kurd asê maye derbas bikin. Hêmana şiddetê ya ku ji meseleyên Kurdî çavkanî digire bi sîstematîka çareseriyê tê derbas kirin. Em dikarin ji vê pêvajoyê re pêvajoya jinûva bi rêkûpêkirin, nûjenkirin, modernîzekirina tekiliyên Tirk û Kurdan jî bibînin. Peyamên ronakbîr akademisyenên navnetewî yên ku piştgirî daye pêvajoya aştî û civaka demokratîk kirine pirtûk, di vê çarçovê de dixwazim destnîşan bikim ku ez amade me her cure pêşniyaz, rexne, tevkariyan baweyekî hûrgulî binirxînim. Di vê serdemê de ku herî zêde pêdiviya me bi aştî û demokrasî heye ji bo piştgiriya wan a pir girîng ez silav
لحمیان دکم لهر کسی دکم هبانا جبلی و جقاندیلی پیام کاتیه از دخوازم پیام قاندیلی بوارا پارو بکم Rêveberiya tevgerê ya Partiya Karkerê Kurdistanê PKK ra gihand ku wekî tevgera azadiyê ji bo serxistina pêvajoya aştî û civaka demokratîk em ê jin hew pê ve jî erk û berpirsyariya xwe bi cih bînin. Rêveberiya tevgerê di derbarê pêvajoya çareseriya Pirska Kurd de îro daxuyaniyekê nivîskî belav kiriye. Rêveberiya tevgerê dibêje wê bi berdewamî xwedî li hewldanên Abdullah Öcalan yên ji bo serxistina pêvajoya aştî û civaka demokratîk derbikevin. Di daxuyaniyê de bang li desthilata AKP û MHP hatiye kirin berengekî ciddî nêzê pêvajoya heyî bibe. Ji bo çareseriyekê ji bo xêra Tirkiye gavên pêwîst bê derengxistinê bêne avêtin. Rêveberiya tevgerê dibêje heta ji bo Abdullah Öcalan û endamên tevgerê derfet û îmkanên siyaseta demokratîkên azad neyê avakirin pirsgirêk tu carî çareser nabe. Daxuyanî aynen bi vî şiklî ye. Rêbera Pû bi banga aştî û civaka demokratîk ya 27 Sibata 2025 pirsgirêka Kurd sedemên rewşa şeriya ji ber vê yekê û rêya wê ya çareseriyê bi şêmberî danî holê. Şehîdê me tekoşîna aştiyê Sirri Suriye Önder jî ji bo pêkhatina vê bangê balkişan ser giringiya bicîhanîna pêwîstiyên siyasî hukukî yên vê yekê. Rojek piştî vê bangê tevgera azadiyê ya Kurd agirbest ragihand. Di navbera 5 heftê Gulanê de kongreya xwe ya 12 civand PKK fesih kir biryar da dawî li tekoşîna çekdarî bîne. Ji xwe sal û nîveke carekî bi tenê jî heta niha şer neqewimiye. Merasima şewitandina çekan li derxist. İradeya wê yekê nîşanda ku dema derfetên siyaseta demokratîk ya li ser bingeha azadiya rêxistinbûn û fikrî bêne afirandin wê çek bêne danîn. Gerîla ji nava sînorên Tirkiye vekişiya. Du rêveberên mîtê hatin berdan. Hin tünelên şer li dervey sînorên Tirkiye hatin valakirin. Bi vî rengî îradeya terikandina tekoşîna çekdarî û pêkanîna çareseriya pirsgirêka Kurd ya birêya siyaseta demokratîk bi eşkere şêmberî hate destnîşankirin. Ji xwe rayedarên dewletê jî gotin ku bangên Rêbera Pû bi cî hatine anîn. Rêbera Pû diyar kir ku pêvajoya aştî anha baweyekî negatif qediya ye. Îdî divê pêvajoya aştiya pozitif dest pê bike. Sedemên şer bi temamî ji holê bêne rakirin. Ji bo vê yekê jî anî ziman ku divê qanûnên azadiyê bêne derxistin ku siyaseta demokratîk ya azad bêkirin û demokrasiya xwe cihî were garantî kirin. Li aliyê din ji bo Rêbera Pû karibe di pêvajoya aştiya pozitif de ku qonaxa duyemîn bi rola xwe rabe, tevgera me, gelê me xwest ku statûya wî were diyarkirin. Derfet imkan merc jê re were afirandin ku azad be karibe serbestî bixebite. Heqê hêviyê, mafê hêviyê yê ku Dewlet Bahçelî di axaftina xwe ya destpêkê de qal kiribû, heta niha diviya bû bi rê û rêbazekî bi cih bihata anîn. Di encama nîqaşên li ser derbasbûna qonaxa duyemîn de 27 Adarê di hevdîtina li İmraliyê de rayedarên dewletê diyar kiribûn ku meha Nîsanê wê qanûn bêne amadekirin. Ji bo ev qanûn bi wê şêweyê bin ku pêvajoyê bi rêve bibin wê bi Rêbera Pû tevgera me re hevdîtin bihata kirin. Lêbelê hem qanûn nehatin derxistin hem jî bi Rêbera Pû re nîzê du mehin hevdîtin nehatiye kirin. Ji bilî hevdîtina ku pêr pêk hat belkî jî ev daxuyanî tam wê rojê hatiye amadekirin ew jî balkêş e. Hem Rêbera Pû hate tejî dikirin hem jî çapemeniya nêzê desthilatariyê dest bi propagandaya wê yekê kir ku tevgera me gav navêtiye qaşo. Bi vî rengî hewl da civakê bixapîne. Li ser vê yekê bi navê Rêveberiya Tevgerê pêncê Gulanê daxuyaniyekê hate dayîn, ji raya giştî re hate ragihandin, li pêşberî gavê me avêtiye, dewletê gavên ku pêvajoyê bi pêş bixe navêtiye. Di vê daxuyaniyê de dilsoziya bi banga aştî û civaka demokratîk re carekî din hate destnîşankirin. Ji bo pêşvebirina pêvajoyê jî hate beyankirin, muxatabî statûya Rêbera Pû divê qanûnî be.
Roja ku ev bank hate kirin Dewlet Bahçeli li Kuma Partiya xwe axivî bi şêmberî got divê statûya rêbera po koordînatoriya siyasî bûn û aştiyê be. Ev daxuyaniyên Dewlet Bahçeli ji aliyê Dem Partiya Raya Giştî Kurd û Hêzên Demokrasiyê ve erênî hate dîtin. Lêbelê hîn ji roja destpêkê ve rayedarên AKP bi gotina statû tune ye. Avakirina xetekî di navbera îmralî û rêxistinê de heye, li hemberî vê daxuyaniyê helwestekî nîşan da. Gelê Kurd di mijara statû mercên karkirina serbest û azadiyê li benda pêşketinên erênî bû. Daxuyaniya Hîjdê Gulanê a berfireh a Dewlet Bahçelî a bi heft sernavan atmosfereke neyînî bixwara anî. Di vê nexşerê de li hemberî rêber Apo, li hember milletê me û tevgera me zimanekî welê hate bikaranîn ku sînorê hurmetê bin pê dike. Di vê daxuyaniyê de tekildarê rewşa rêbera po hate gotin ku statû tune ye. Dewamiya rewşa mehkumiyetê heye. Rola koordînatoriya siyasî bûn û aştî jî bi pêvajoya tasfiyekirina rêxistinê ve hatiye sînordar kirin. Qet qala qanûnên azadiyê nehate kirin ku rêbera po endamê tevgera azadiya Kurd karibin bi rêya van qanûnan siyaseta demokratîk bi rengekî azad bikin. Bi gotina tenê yên ku rewatiya wana hukûqî heye dikarin siyasetê bikin, nîşan da ku rêber Apo û endamên tevgera azadiyê wê di nava Tirkiyeyê nikaribin siyasetê bikin. Di metnê de cih bi cih qala demokrasiyê jî hatiye kirin. Lêbelê ev gotin jî ji birî çareseriyê ji bo xemlandina nexşereyê tasfiye bû. Di nexşereya ku Dewlet Bahçelî daniye holê de tê gotin rêber Apo tu civakî temsîl nake. Ev yek tê wateya nenazkirina Kurdan û îradeya wana siyasî. Lewma jî çareseriya pirsgirêka Kurd naxwazin. Ev nêzîkatî dibe sedema wan fikran ku gelo îradeya xwe ya çareseriya pirsgirêka Kurd ya li ser bingeha demokratîkbûnê heye yan tune ye. Demokratîkbûneke rasteqîn hebûna Kurdan nas dike. Pirsgirêkê çareser dike. Di metnê de wateyeke bi vî rengî li gotina demokrasiyê nehatiye kirin. Biryara bêhukûmiyê ya ku li hember CHP hatiye dayîn, êrişa li ser navenda CHP nîşan da ku desthilatariya AKP feraseta demokrasiyê li gorî xwe pênasî dike û li gorî xwe bikartîne. Li Tirkiyê di çareseriya pirsgirêka Kurdan ya sed salî de li şûna ku rol ji CHP re bêdayîn, ev bi serdeçûna ser navenda CHP fikrê wê yekê xurt dike ku di çareseriya pirsgirêka Kurd de xwedî tu firasetekî nîne. Eger pirsgirêka Kurd wê li ser bingeha demokratîkbûnê were çareserkirin, diviya bû destwerdanekê bi vî rengî li qada siyaseta demokratîk nehate kirin. Wê êriş li ser siyaseta azad were kirin ku mercê bingehîn ê demokrasiyê ye pişt re jî wê qala demokrasiyê bêkirin. Ji bilî demoga jî tiştekî din ji vê yekê re nikare were gotin. Yani hem radibî êrişê ser siyaseta azad dikî mercê bingehîn ê demokrasiyê ji holê radikî pişt re jî radibî ji me re qala demokrasiyê dikî. Ev demagojî ye. Di demekî de ku rêber Apo hewl dide tekoşîna çekdarî bi tevgera azadiya Kurd bide terikandin, wê bixe nava tekoşîna siyasî ya demokratîk, li dijî siyaseta demokratîk anha êriş pêkte. Eger ev êriş weke provokasyon û sabotajekî li hember pêvajoya aştî û civaka demokratîk were nirxandin, gelo kî wê ji mirovên ku vê nirxandinê bikare bibêje hûn şaştî fikirin. Eger hinek rabin bibêjin desthilatariya AKP pêvajoya aştî û civaka demokratîk weke amûrekî bikartîne, ji bo berjewendiyên xwe yên partî bikartîne, gelo kî dikare jê re bibêje hûn şaş dibêjin. Dem Partiyê bi mafîdarî got êrişa li ser CHP ne tenê CHP eleqedar dike. Dema ku CHP ji bo rakirina mafê destnêdana parlamenteriyê deng da, Hêzên Demokrasiyê jî re gotibûn ev yek wê li we vegere. Balê dişîne ser gotina Selaheddîn Demirtaş, gotibû îro dora me sibê wê dorê were we.
eşkereye ku êrişeke bi vî rengî ya li hember CHP ve li hember tevahiya qada siyasî bêkirin. Ji ber vê yekê rabûna li ber vê êrişê erka demokrasî û demokratîkbûnê ye. Tekoşîna navxwayî ya nava CHP çi dibe bila bibe? Eger biryara bêhukûmiyê bu yerên piştî wê qewimîne tenê bi CHP re eleqedar were dîtin, ev yek wê were wateya fehm-nekirina encamê naveroka vê serdaçûnê û êrişê. Vê êrişê tirs û fikarên li ser siyaseta demokratîk û azad a li Tirkiye zêdetir kiriye. Weke tevgera azadiyê ji bo serxistina pêvajoya aştî û civaka demokratîk em ê jinha û pê ve jî erk û berpirsyariya xwe bicih bînin. Em ê bi dewamî xwedî li hewldanên rebera po yên ji bo serxistina pêvajoyê aştî û demokratîk derbikevin. Ji bo ev hewldan bi ser bikevin, divê rêbera po û endamên tevgera azadiyê di wê astî û rewşê de bin ku karibin siyaseta demokratîk bikin. Ma gelo mümkün e hem wê rêbertî weke mehkûmekî were hîştin, hem jî wê hêvî ji encamdayîna pêvajoya aştî û civaka demokratîk bêkirin. Ev yektî wateya femnekirina karakterê pêvajoya heyî. Ji bo serketina pêvajoyê ku nêzê 2 salan berdewam dike, diviya bû qanûnên azadiyê bihatine derxistin ku rêbera po karibe bi rengekî azad lê siyasetê bike, astengiyên li pêşiya siyaseta azad bêne rakirin. Entegrasyona demokratîk ya ku navenda siyaseta demokratîk e, tenê ancak bi vê yekê dikare were pêkanîn. Bi vî rengî pirsgirêka Kurd wê li ser bingeha demokratîkbûnê were çareserkirin ku armanca pêvajoya aştî û civaka demokratîk e. Bi navê reveberiya tevgerê, em bang li desthilatariya AKP MHP dikin ku bi rengekî ciddî berpirsyarane nêzê pêvajoya heyî bibe, ji bo çareseriyekê ji bo xêra Tirkiye gavên pêwîst bê derengxistinê bavêje. Hevan beyanata Kandilê jî ev e. Elbet tiştên ku bala kişandine hene lê demên pêşve de mirov dikare şîrove bike. Yek dibêje gerîla ji nava sînorên Tirkiye vekişiya ve ya aciz dike. Ez gotina Bakurê Kurdistanê tim dixwazim bikarbînim û dixwazim tim were bikaranîn jî. Gerîla ji nava Bakurê Kurdistanê vekişiya tiştên wisa. Lê ev rexne û yan jî balkişandana ser êrişên ku anha pêkitê li hember CHP vanan tiştê girîng in. Yani ew welatê ku lê êrişa li ser siyaseta demokratîk hebe nikare sozekî nû ya demokrasî bide. Hevan nû ez heman nûçeyên de qeyda wî binêrim tiştê nû hene tunene. Tamam. Ez ê saetên pêşme de ji xwe bültenekî nû çê bikim. Min tenê xwest ez cih bidim du beyanatan, yek ji Kandilê hatibû, yek jî ji İmraliyê. Hêvî dikim li gor dilê we bez xatir ji we dixwazim. Saxiyetî pêvajoya berçavê dewleta Tirk. Ya pêvajoya tasfiyekirina rêxistinê ye. Dewleta Tirkiye heta bi çavê serê xwe nebîne û rêxistinê tasfiye neke pêvajoyê bi dawî nake. Em bi çavekî cuda li pêvajoyê dinêrin, dewleta Tirk bi çavekî cuda lê dinêre. Yani di çavê me de pêvajoyê dest pê nekiriye. Pêvajoyê dest pê nekiriye çünkü tiştekî hilûholê tune ye. Ji bo menfaetê Kurda heta niha tu gav navêtiye. Yani tune ye. Kanûn nehatiye derxistin. İnsanên me nikarin ji Ewropayê ji çiyê vegerin tevlî siyasetê bibin. Dewlet Bahçelî pir vekirî got. İnsanên ku li dijî qanûnê derketine heta niha, yani nelegalin, nikarin di nava Tirkiyeyê siyasetê bikin. Ancak siyasetekî paralelê wan da insanên meşru ê weke Dem Partî ancak dikarin siyasetê bikin. Ji xwe daxuyaniya kecekê li ser vê ye. Yani di rewşekî wisa da em nikarin. Em nikarin vê pêvajoyê bi rêve bibin. Ne rast e jî. Armanc çi ye? Armanc ne tenê tasfiyekirina rêxistinê ye, armanc guherîn û veguherîna rêxistinê ye. Yani tekoşîna ji bo dawa Kurdistanê wê bidome, tenê rêbaz diguhere. Yani şerê çekdarî datînî siyasetê didomînî. Ama dewleta Tirkiye dibê na. Hûn xwe fesh dikin, hûn xwe tune dikin,
tenê hevalê wê di nava Tirkiyeyê de ê legal dikarin siyasetê bikin û xilas. û serokê we jî di wê de hepsê de bimîne. Yani xwedî li sozê xwe derneketin, Dewlet Bahçeli roja ewil gotibû mafê heviyê tê pêkanîn, mafê heviyê yani Öcalan serbest tê berdan. Hemî dere û derketin. Anha yani ji bo Öcalan tiştekî ku zirar bike tune ye. Dem bi dem bi awqatê xwe re hevdîtin pêk tîne. Yani ji tejî tê baştir e, ev rewş em tê dane. Pêvajoyê em tê dane, tenê ji tejî tê baştir e. Ama tu faydeyekî nagîne Kurdan. Tenê bi awqatê xwe re dide distîne, bi heyeta İmraliyê re dide distîne, bi hin derdorên dewletê re dide distîne, tenê ew e. Yani ji tejî tê baştir e. Bi vî şiklî bidome, bi vî şiklî wext were wendakirin. Yani milletê Kurd, tekûşerên Kurd, mirovên tevgera siyasî Kurd di rûyê vê pêvajoyê de wext wenda bikin, xwe piçûk bikin, yan jî belav bibin, veya zerar e. Ji xwe pir zerar wî çêbû, di nava milletê Kurd de dubendî çêbû, însanê me bi hev ketine, însanê me heqetin pir zerar dîtin. Ê li hember pêvajoyê derketin, ê gotin baldar bin, ê ku çavê xwe girtin xwedî li pêvajoyê derketin, nava wan da şer û pevçûn çêbû. İnsanê me şikestin, dayîkên şehîdan, malbatên şehîdan, bi taybetî mesela Rojava de qet neke min navê. Yani zirara pêvajoyê çêbû ji milletê Kurd re, lê fayda wî hêçê nebûye. Ji xwe armanca dewleta Tirkiye we bû. Yani divê pêvajoyê de zirar bigîne tevgera siyasî ya Kurd. Hevan xatirê we silav rêz.